Amûda bavê Mihemed ew bi vî navî nas kiriye. Bavê Mihemed jî ew camêra bû ku zarok ji şewata sînema Amûdê xilas kiribûn. Ji ber wê yekê jî Amûdê bi navê wî tê naskirin. Lê Amûdê bi gelek tiştên balkêş û dahênanan jî tê naskirin. Bi nukte û dînên xwe jî Amûdê nas kiriye. Gelek nukteyên antîke jî li ser Amûdiyan hatine çêkirin. Hinek hene baş baş e ku ez nebêjim. Lê Amûdî bi wê yekê jî gelekî meşhûr in ku li orta cadê dimeşin. Bi her hal ew çi bikin jî dahêner in, baş dikin, xwedî îmkanat in, talent in, patosan jî çêdikin. Carekê teyareyek jî, balafirek jî çêkiribûn lê çi heyf ew balafir nefiriyabû yanî nikaribûn wê balafirê bifirînin. Niha jî Amûdiyekî Amûreke nefesê, cîhazekî nefesê çêkiriye. Navê wî kesî Serdar e. Dibîne ku pêwîstiya xelkê bi cîhazê tenefus yanî henasandinê heye, radibe, dest pê dike û çêdike. Ev sê roj in bi berdewamî bi vî rengî ev balon bayê dide û distîne. Da ku Serdar dilê xwe têxê cih de ku projeya wî serkeftî bû û têkevê qonaxeke pêşketîtir de. Di nav heneka û ji dil de. Hawret kir got em em vî nexweşî înqaz dikin. Yanî bes wedê ez bala xwe dê mê zor e ji ber got çi korona zor e wî bû. He jiyana xwe ji dest da. Ji perçeyên cilşoyan û yên terektoran û hin tiştên din, Serdar Tezyanî yê 51 salî û ekîba xwe li bajarê Amûdê amûreke hine sedana destgirt çêkir. Perçeyê ku me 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 hazir kirine, meselen perçak jê me ji xisalê derxistiye, xisala malê û perçak jê me ji terektora cîrana derxistiye. Û perçenê jê ê dirasan e û xertûm mertûm yanî me her tiştek ji cîkê aniye. Ji ber yanî em dakevin em ê bêka me dakevin sûkê û me ji xwe perça bîne tune ye ew derfet tune ye bi rastî. Ew ya jî me çawa çêkir tesmîma wê li gor xwesteka textora. Yanî textora ji me re gotî meselen no di deqê de nefesa însanê normal welqas e ye. Însan got nexweş dibe meselen çiqas nefes lazim e, kemiya hewayê wê çiqas e be. Li gor xwesteka wan me ev me proja xwe danî. Desteya Tenduristî ya Herêma Cezîrê dahênana Serdar dît û li gor wan ji aliyê tenduristî ve amûr karê xwe dike û derfet heye ku hîn bêhtir bê pêşxistin. Em matmayî me ji netîceyê. Gotin ew cihazê wî kesî çêkiriye niha gelkî baş e ji bonî ambûlansekê. Piçûçk e lê gelkî baş e. Wî xortî soz daye ku eger îmkanat jê werine qedimandin wê karibê wa cîhaz xwe mezin kê û li gor ku ew lijneya pispor dixwaze wê çêbikê me jî me got me destê xwe li pişta wî de û me got serkeftin bê çi alîkarî çi ala pêwîst bin di nav destê min de pêde bin desteya tenduristiyê wê alîkariyê pêr bikê û rêveberiya xweser wê alîkariyê pê bikê. Li seranserî Bakur û Rojhilatê Sûriyê tenê 27 amûrên henasedana destgirt hene ku beşek ji wan kar jî nakin. Eger piştgiriya cidî û pratîk ji projeya Serdar re bê kirin, wê karibê xizmeta kerta tenduristî li Rojavayê Kurdistanê bike. Serdar û tîma xwe niha kar li ser pêşxistina vê amûrê dikin. Rengîn Şerro, Rûdaw, Amûdê.